Dem baş guhdar û bînerên hêja wek ku hûn dizanin her roja pêncşemê em roniyê davêjin li ser berhemek ji berhemên hunermend keç û xortên me. Îro jî em ê behsa berhemek nû bikin her du stranbêjên ciwan yên Efrînî Raman Menan û Ayinde Bîlal stranek bi navê Gula Şêrîn derxistine bi awayê duyuto ji bo ku em bêhtir nas bikin. Wê hunermendê ji wan Raman Menan tevlî bernameya me bibe, lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek lê strana wan guhdar bikin. Her dixwazim lê gel te bim, tim te bibînim. Lê hember te gula şêrîn sebra xwe bînim. Her dixwazim lê gel te bim, tim te bibînim. Belê niha jî hunermendê ji wan Raman Menen bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Sibaha te xweş bi Raman. Roj baş ji bo we, ji bo temaşayên hêja, her kes me temaşe dike. Roj baş ji bo te. Belê pîroz be. Destpêkê em bêjin berhema te nû Raman Gula Şêrîn. Erê spas ji bo te jî. Gelek spas ji bo te. Baş e em nas bikin. Raman destpêkê di ev stran amadekarî çawa jê re hat çêkirin. Em nas bikin helbestvanê ku gotin ji vê stranê re danî diyar e ku helbestvanekî Efrînî ye. Em ji te nas bikin. Erê bira. Erê. Gotin û awazê stranê ê mamoste Ciwan Hesen in. Belê silavê me ji mamoste Belê silavê me ji mamoste Ciwan re. Belavkirinê muzîk Rênas Kurdax e. Belê. Ew jî li Stenbolê dimîne. Belê. Û bi teswîr û klîp ew jî Alan Pir e. Ew jî li derkê ye. Belê. Û stran ez im û Eyende Bîlal. Belê silavê me ji Eyende re jî û em jê jî dibêjin pîroz bi bawer im ev strana yekem ya Ayinde ye. Erê ev a yekem a Eyende ye û vîdeo klîp a min jî ya yekem e vîdeo klîp stran li kanal tiştî em çê dikin. Belê. Ê min jî yekem e û Eyende jî yekem e. Yekem wek vîdeo klîp ji te re lê bawer im ne yekem wek stran. Na erê vîdeo klîp yekem e wese stran ne yekem e. Belê. Rast e. Raman em nas bikin dîmenên vê klîpê li ku hatî kişandin? Xwezayek xweş tê xuya dike. Erê bi rastî heva li Almanya li bajarê Bûnê heva hatî sewirandin ev klîp na. Erê. Derhêner derhêner kî bû Raman? Derhêner û vîdeo klîp hemî Alan Pir e. Belê destê wî sax bû destê tevan kesên ku xebat kirin divê Vîdyoklîpa we Gula Şêrîn xweş destê wan sax bû xweş bin. Raman niha wek me anî ziman ev ne strana yekem ji te re gelo çend stranên te henin? Weke klîp ev yek e ya yekem e lê weke stran ji me re wan çend in? Erê wek klîp eva yekem e û stranek din heye. Belê. Ew jî ji gotin û awazê mamoste Mihemed Çawîşin e. Belê Ser rûpela YouTubeê. Û eva didiyê û royê yekşemê stranek min û vîdeo klîp nû datê ji bo Newrozê. Disa ez û Eyende ji gotin û awazê mamoste Ebdilselam Fatûn e. Belê mamoste Ebdilselam silavê me ji wê jî bawer im dêmek wê doyotek di hebe tu ayînde bi hev re ji bo Newrozê. Aha gelekî baş. Erê car di ro yekşem ê dayê. Belê. Hêviya serkeftinê ji bo we em dixwazin. Raman, gelo bandora ti kesî li te hebû ku tu ji vê qadê hez bikî, qada hunerê û stranbêjiyê? Erê bi rastî ji vê riya hunerê wekî dibên malbat hemî hunerî ye. Belê. Birayê min mezin hew jî hunerî ye. Belê. Hew jî li argê dixe û jî Birayê te yî mezin? Erê. Navê wî Raman? Hewa navê gine Şirvan me ne Şêrcan. Belê silavê me. Şêrcan e navê ginde. Belê belê. Hew jî strana dibê li argê dixe hew jî û bi rêya wî û malbat hemî hunerî hez dikin. Belê. Zorê apê min hemî tengê min re hemî strana dibêjin. Hunerî ne hemî. Belê ji xwe ez ê xalekî bêjim Raman xelkên me yê Efrînê naskirînin bi hezkirina hunerê û bi guhdana bê folklor û keleporê xwe. Diyar im pirrê malbatan wê huner hunermend ji wan hebe, stranbêj ji wan hebe, sazvan wê ji wan hebe. Belê. Erê bi rastî erê evel dema Efrîniya rast tiştek adî ye. Hemî tembîrê zanin, hemî gerek strana zanibin, hemî strana hez dikin, teqdîr dikin. Yek strana bêjê jê hez dikin, tiştekî rind e yek strana zanibê û bêdê û xweş e. Hemî stranî ne, evînî ne, Efrînî bêlin e rast e. Gelekî baş e. Ti zehmetî rastî te hatin Raman di çêkirina vê vîdeoklîpê bi giştî çi zehmetî rastî te tên dema ku tu bixwazî stranekê derxîne? Wela bi rastî zehmetî wî meselen erê stran zehmetî tebî hene vîdeoklîp hene stran e tomarkirinê wê zehmetî bi rastî heye ema dibin alîkar dibin alîkar çi kesê meselen Alan Purû bê meselen hevalê me Tasûrê bê meselen mamosta Ciwan Hesen bê hemî dibin alîkar ema zehmetî sivik dibê bes zehmetî bi rastî heye. Baş e. Belê belê. Belavkirinê muzîk e. Mesela muzîk li Tirkiyê bî me li vir dengê xwe ca mamoste ew jî stûdyo Lewan Cafer me dengê xwe daxist. Ema di min kare sivik dibe barê me. Baş gelekî baş. Xalek giring te got Raman dema ku alîkarî hebe zehmetî kêm dibin lê dema ku alîkarî tune bin belkî stran jî roniyê nebîn û yan jî kes nika kes lê guhdar neke. Piştgirî gelekî baş e û gelekî giring e ji bo hunermendan nexasim dema ku strana yekem be, klîpa yekem be çiqasî giring e ev yek Raman? Erê bi rastî erê. Bi yekem bê û alîkare hebê me ra him pêş dikevê me ra zanê Xelk bêtir we nas dikin. Stranin din ra. Erê rast e. Baş e. Erê ew jî dibin alîkar. Belê, belê. Raman niha te anî ziman ku berhemek heyî ji bo Newrozê wê derkeve. Ji bilî wê jî ti stranên dîtir henin hûn ê li ser kar bikin ji dema pêş de? Erê bi rastî didin e. Ji bo Newrozê û a din jî evînî ye. Û her jî vîdeo klîp em ê çêkin û yek ji gotinê mamoste Xalid Omer e. Belê silavê me ji mamoste Xalid. Mamoste Evdilselam e. Gotin û awaz her dik jî ê wan in. Ew jî nav û deng in û silavê me jê re hene. Belê helbet. Raman berî ez gotina te yê dawî bixwazim. Bala min kişand di destpêkên xwe de helbestvanên bi nav û deng te bijartiye. Gelo têkiliya ji bo çêkirina stranî çi ev bi çi ya berî wê be? Te têkilî bi wan kir yan wan têkilî bi te re kir? Wek gotin. Erê, bi rastî erê. Rast e. Hemî stranê nav û deng in û stadî nav û deng in. Hemî tiştî bilind û xweş e. Tiştî hêcan in. Kesên vê re kar dikin hemî hêcan e. Nav û deng in. Bi rastî Evdilselam û mesela mamosta Ciwan Hesen jî û Xalid Omer jî tabî bi rêkê alîkariya apê min spasî ji bo wî dikin Esman Minen. Bi rêya wî min Xalid Omer û mamosta Evdilselam rameden kir. Jî alîkar em diginin ew diginin em him em diginin hev. Belê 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 gelekî baş e. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêj kerem bike. Min spasî ji bo we dikin, ji bo rûpela we dikin û her kesî temaşe dike vî vîdeoya. Û. Hewa, hûn her hebin, wan pêşketinê ji bo we dixwazin, ji bo rûpela we dixwazin. Belê Raman, ev mafê we yî ku em roniyê bavêjin li ser berhemên we, nexasim berhemên yekemîn û ev irka me yî jî ku em bi vê karî rabin û bi vê xebatê rabin. Hunermendê ji wan yê ji Efrînê Raman Menan tu bi me re bû biriya telîfonê, me behsa berhema te yî nû kir Gula Şêrîn pîroz be û her dem tu serkeftî bî. Her dixwazim lê gel te bim tim te bibînim Lê hember te gula şêrîn sebra xwe bînim Her dixwazim lê gel te bim tim te bibînim Lê hember te gula şêrîn sebra xwe bînim Berbîna gewra xwe serê xwe dînim Êş û xemên vê dinyayê ji dil derînim Berbîna gewra xwe serê xwe dînim Êş û xemên vê dinyayê ji dil derînim Ji dil derînim. Tu evînî ji bo lim dare li ber.